Ev gundê Banê Şikeftê ye. Navê gund ji xaknîgera yan cografiya gund hatiye. Ji ber ku gir lê hene û şikeftek di gir de heye. Berê navê şikeftê Şikefta Muxlaciyan bû. Muxlacî weke bi kurmancî jêr dibên eşqiya yan qita'a turuq bû û ew muxlacî şikeft bi kar tanîn. Piştî gund hat avakirin navî wî li gir û şikeftê hat kirin. Gund dikeve ser sînorê Rojavayê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê û bi ser herêma Dêrikê ve ye. Nişteciyên gund ji êla Xêrikan e û bêtirî 100 malî tê de heye û ji 700 ta 1000 kesî hene neşteciyên gund. Gundî karê çandiniyê dikin û xwedîkirina sewala dikin. Xwediyê bawernama jî bawernamê mezin tê de hene û gelek in. Lê mixabin di salên dawî de gelek ji gundiyan li bajaran bi cî bûn ji ber rewşa aborî û ji ber rewşa Sûriya ya lawaz di van salên dawî de piraniya ciwanên gund koçberî Ewropa bûn û bakurê Kurdistanê bûn. Xwe ev agahî ji hêla Zinar Rojava gihiştin me û ez bi dengê xwe dibêjim ez Elî Abdullah Kolo spas ji we re.